Li Diyarbakir di navenda Kongre û pêşangeheya Mezopotamya de çaremîn pêşangeha tam û xwarinên herêmî dest pê kir. Di rêrisma vekirinê de komên muzîkê derketin ser dike û bo balkêşana pêşangehê berhemên cewaz hatin pêşandan. Di pêşangehê de ji 55 bajaran 167 kompanî beşdarin. Karsazan bo pêşangehê amaje kirin ku dê Sûdê bide tevgera bazirganiya bajêr û her wiha bibe wesîle ku bêhtir geştiyar berê xwe bidin Diyarbekirê. Fuarlar bir görsel şölendir. Pêşangehên wisa di heman demê de kêf û şahiyên dîtbarî ne. Dema ku em bikarbin bingeha van şahiya tije bikin wê demê aborî jî bi pêş dikeve û Sûdê de dahata bajêr jî çandên cudayên xwarinê tên cem heb û di her alî de sûdmend dibe. Ev fuarên hûlê hem ticaret me re ji bazirganî re hem jî kültûra me ya xwarinê re gelek mühim in. Hêviya me jî ew e em vê kültûra xwe vedî gelek spehîb dî nas kirin. Wek ziyaretçiyên hemî bêne heremê hemîşkê nas bikin. Ya Botan, ya Amedê, ya navçeyên dîtir hemîşka jê gelek spehî nas bikin. Hêviya min gelek mezin e ji va fuara, ji va teklîbînê va fuara. Çunku hemî kes tê va da. Di pêşangehê de kompaniyên ji bajarên cuda beşdar bûyîn berhemên navdar ên herêma xwe jî bi xwe re anîn. Beşdarên pêşangeha anîn zimên ku pêşangehên wisa dibe wesîle hem berhemên xwe hem jî bajarê xwe bidin nasîn. Em bajarê wanê hatime, em hatina Amedê, me Hingîvînê nadiye, me Rûnê nadiye, me Keşkî nadine, me Poxînê nadiye, me pêxana wanê nadiye, me yanî çivêt me hemî tiştî nadiye. Ji bo miletê Amedê. Ez ji Lemirgê hatime, ez emeklî me, ez Qereqovan arıcılık etkem. Hingvînê xwe Qereqovan îne fare. Amaca me ya mezin ji bilî firotinê em tanıtmışken hem hingvînê hekerî hem yê xwebxwe. Çaremîn pêşangeha tam û xwarinên herêmî li Diyarbekirê dest pê kir û dê heta 20 bijdarê ango 6 rojan bo welatiyan vekirî be. Di rojên pêş de dê pêşbaziyên xwarinê yên pisporan jî werin li darxistin. Sala derbasbûyî 246,000 kesan serdana vê pêşangehê kirin û îsal tê pêşbînî kirin ku ev hejmar ji sala derbasbûyî zêdetir be. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.